Belê her yek ji xalên din yên sereke ango nûçeyeke sereke yên ku bandorê li ser jiyana Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike, ew ji civîna salane ye ku ji aliyê Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ve pêk tên. Piştî ku du rojan civîn bi dawî bû, vê carê plansaziya ji bo salê bi awayeke giştî hate eşkerekirin. Di nava plansaziya ku ji aliyê Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser ve hatiye eşkerekirin de xebatên ji bo xizmetguzarî her wiha ji bo ewlekarî û di gelek aliyan de plansaziyên ku meclisê ji bo daniye pêşiya xwe jî hatin eşkerekirin. Doh Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê civîna xwe ya salane li dar xist. Di civînê de xebatên salane û danîna pîlansaziya ji bo pêşxistina xebatê di hemû qadan de hatin nîqaşkirin. Piştî vê yekê encamname û pîlansaziya sala nû ji raya giştî re hate parvekirin. Li gorî encama pîlansaziyeke berfireh di qadên siyasî, civakî, xizmetguzerî, diplomasî û ewlekarî de hate danîn. Li gor wan di qada siyasî de Ji bo belgekirina binpêkirinên li dijî herêmê xebat li gorî pîvanên navneteweyî bêne kirin. Pêwîst e xebata siyasî ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê bê domandin. Piştgirîdayîna ji bo berdewama diyaloga di navbera aliyên kurdî û aliyên kurdî-erebî de, ji bo vekirina deriyê Tirkoçer, ji bo gihandina alîkariyên mirovî divê xebat bêne kirin. Di qada ewlekarî û leşkerî de. Parastina herêma Bakurrojhilatê Sûriyê ji êrîşan li gor baweriya Yekîtiya Xaka Sûriyê, pêkanîna aramiyê û bidawîkirina diyardeyên li dijî çand û kevneşopiya civaka me di qada rêxistinî û karê rêveberî de. Pêşxistina karê rêveberî û jinûve sazûmankirina rêveberiya xweser li gor hevpeymana civakê ya nû. Pêkanîna hilbijartinan di sala 2024 an de. Pêkanîna hemû projeyên xizmetguzerî yên 2024 an Li gorî pîlansaziya ku hatiye erêkirin, di qada xizmetguzerî de domandina projeya kişandina ava vexwarinê ji bo bajarê Hesekê, dayîna girîngiyê ji bo projeyên xizmetguzeriyê yên binesaziya ku di topbarana dagirkeriya Tirk de hatiye wêrankirin, piştgirîdayîna sektora perwerdeyê û şopandina çaksazkirina dibistanan, pêşxistina çavdêrî û şopandina sûk, aş û firneyan ji bo pêşxistina cureyên nan. Di qada kampan û kar û barên mirovî de girîngdayîna kar û barên kampan, pêşxistina rewşa koçberan û xebitîna li ser hemû rêbazan ji bo vegerandina wan li warên wan. Birêvebirina dosyeya mirovî weke dosyeyeke yekgirtî bi wê re mijûl kirin.